Bêner û temaşevanên bernama civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bernama civat taybet e bi raperîna vegera derbiderên Efrînê û rewşa bajarê Zirganê. Ev mijar wê li gel her yek jê birêz Abdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê û birêz Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS û li gel şirovekarê siyasî Menal Hisko mamoste Hesen Mişkînî endamê Şepêla Pêşe bibirin endamê Şepêla Azadiya Kurdistanê were gotûbêjkirin. Mamoste Abdurehman ji cem te dest pê bikim mijarê. Bi xêr û silamet bin tu û Barêzî. Du sal bêhtir derbas bûne li ser derbiderbûna xelkê Efrînê. Di va her du sala de ji ber çi xelk nedivegerha, ji ber çi niha rijdin li ser vegerê? Yanî piştî va her du sal derbas bûn gihiştine çi baweriyekê, çi li cem wa çêbû heta niha bi bû îdî ji helmetê û pêla vegerê derbas bû bo raperîn rojane bi dehan malbatên Efrînê vedigerin hemû tiştê ku li cem wa jî difiroşin û berê xwe dine ser zêdên xwe. Sedem jî çi ye? Hûn bi xêr û silamet bin înşallah keko. Gelek spas. Helmetê vegerê wek me nav lê kiribî serhildana vegerê ji sê sal û tişkî de dest pê kirî. Yanî piştî dagirkirina Efrînê û ji Tirkiyê û acî çeteyên de piştî du heyvan ji wê yanî mihê pênca serhildana vegerê çêbû. Ji wê wextê de alem xelkê me Kurdê di me ê dilsoz vedigerin li ser vedigerin Efrîna xwe li ser war û cihê bav û kala. Lê belê ne wek vê zixmê bû. Ev zixma ku tu behs dikî niha ji ber çi niha bêhtir bû, ji ber çi du salê bihurî de ne bi vê zêdebûna hebû ew veger. Belê piştî sê sal û çend heyv ji ji dagir piştî dagirkirinê Efrînê alem gişt derkê yanê piştî ku zanin xopan hatine xopandin ji alî PYD de. PYD ew soz dan bin wana ku werin maskerat ew li leşkergehê ê vekirine li Şehbayê piştî di sê heyva em ê we vegerînin Kurd Efrînê em ê rizgar bikin. Sê heyv çi derbas bûn bî şeş heyv jî bî salek jî alem arta nema baweriyê xwe karibê ê nav lê dibin PYD û hêzên wana ê bi ser wana ve pê bikê. Alem ji ber vê rij de li ser vegera xwe û hêzê didê xwe vegerê û hîn jî berdewam e. Êdî baweriya wan bi sirûd û şîaretên PYD'ê nayê. Gihiştine baweriyekê ku hemû nerast in û bi tu awekî nikarê Ji berê de xelkê me yê Efrînê xelkekî resen e, kurdwar e, kurdayetî dişopînê. Ti carî yanê tevlî PYD nebû wek bi raman û hiş. Tevlî PYD bû yanê bi zorê çekê. Baş. Mamoste Menal ez ê bira xwe dime cem te. Ji rûyê siyasî ve ez dixwazim li ser wê çendê rawestim. Dema Efrîn hate kontrolkirin, kete bin destê grûpên çekdar û Tirkiye de gotin ku Efrîn di bazarekê de hate hate firotin. Bazar bi Efrînê hate kirin. Niha ew hevkêşa siyasî ya Efrînê çi guhartin bi ser de hatiye kirin heta ku bi vî rengî ha niha Rewş berew başbûnê ve diçe, xelk êdî divegerê ser zêdên xwe. Li gorî ku jêder û çalakvanên nava Efrînê ku mubare peywendiyê dikin û rojane beşdariyê bi bultena erkê de dikin, tekez dikin ku ew ê ku divegerin jî jimareke gelek ji wan malê xwe, zivên xwe yê çandiniyê werdigirin. Guhartin çi çêbû ji rûyê siyasî ve? Yanî ev welatên ku Efrîn firotin di bazarê de niha çi core guhartin di hevkê çêdekirine? Di destpêkê de rêz û silav ji bo te û ji bo mêvan û temaşevana. Gelek spas. Bi rastî bi rastî yek jê ez pêşî dixwazim hema bi kurtayî bêjim êno gelo kê dîtina xelkê Efrînê wergirtibû heta ku Efrîn ser mal û milkê xwe derkeve, di bîr û baweriyê min de miletê Efrînê ew ê ku dev ji malê xwe berdan bi zorê dev jê berdan ji ber ku em vê rastiyê xweşik û zelal dizanin bê çawa ew ji gunda top kirin û anîne meydana Efrînê û piştî wê ji wê derê derxistin di bin Weke we anî ziman axaftinê mezin de lê ew bi xwe xapandin. Ji rûyê siyasî ve eslen gereke şer di Efrînê de nehatibane kirin heger xiyanet heqê miletê Efrînê de nehatiba. bihatibane kirin. Ji ber îtîfaq îtîfaqiyek siyasî navdewletî bû. Em hemû zan piştî esîtana û levhatina bi taybetî di neqebêna Rûs û Tirka de û ji bo xatirê ku fişarekê bikine ser mesela Efrînê de yan teslîmî rejîmê bête kirin ji xwe heqê şer'î di warê siyasî de, di warê cografyeta siyasî de îro roj Efrîn beşek ji Sûriye ye, erê Kurdistan e lê dewleteke dîtirkê yanî Sûriye îro seladariya wê li ser Efrînê heye gereke teslîmî Efrînê bûba. Ji aliyê di dua ve heger te teslîmî Efrîn, te teslîmî rejîmê nekir gerek teslîmî Tirka bûbana. Lê mixabin Îstixbarat di vê derê de destê bi qewet ê wa bû, di riya Qendîlê re ew şerê 57 roja ke li dar xistin û milet derxistin. Piştî ku milet kete şepirzebûnê de û ev sal tê ve derbas dibin, milet dê hindê diyê de inu mesela inu ew ê bi şer û bi zorê Efrînê rizgar bikin û milet vegerêne ser mal û milkê we, rastî tê de tune ye. Ji ber Efrîn beşek ji levhatinek siyasî ye, ew levhatina siyasî dibê di astê Sûriyê bi giştî de bê. Ji ber vê îro roj Miletê Efrînê di hindê diyê de ino dagirkeriya Tirkiyê weke dagirkeriyek ji aliyê dewletê zilhêz ve hatiye qebûlkirin. Heta rejîma Sûriyê bi xwe jî kê ewa ku dibêje Efrîn di bin seladariya yanî dibêje îhtîlalê Tirkî de derewa dike ne rast dibêje ji ber ku ji bo wê de ti fişar û ti kara nake. Di vê derê de xelkê Efrînê neçar dibe ku rastiyê li ber çavê xwe bîne, ji aliyekî ve û vegerê ser mal û zeviyê xwe, ji ber zilm û zora Wateya gotina te mamoste Menel, wate ku ji rûyê siyasî ve tu guhartin hene ji te çênebûne bes bi tenê bîr û baweriyên xelkê Efrînê ne ew bikin ku vegerine ser zêdên xwe. Xelk gihate wê baweriyê bê çawa Efrîn bi rengekî siyasî hate teslîmkirin, divê bi rengekî siyasî jî bête çareserkirin. Ji bo vê dê jî kê rewşa penambera gihaye astekî bi rastî nema tête qebûlkirin, nema tête tehmûlkirin. Di do kesek naxwaze dev şerefa xwe û malê xwe û milkê xwe û erdê xwe û zeviyê xwe berdê, gone bi wê rengê xiyaneta Qendîl di heqê xelkê de bû. Îro roj xelkê ev muadela siyasî fêm kiriye û xelk dixwaze rojek berî rojekê vegerê heger rê li wan newê girtin. Baş e mamosta Menel dubare bigerme cem te. Mamosta Abdullah berê xwe bidime cem te. Ji dema ku pêla derbderiyê dest pê bibûre pêla vegera derbderan dest pê kiriye ji cejna qurbanê û heta weke niha heta weke îro yanî bêhtir rû li îtîlafê tê kirin dibêje Daxwaz ji Îtîlafê têne kirin ku bi erkê xwe re bê û alîkariyan pêşkêşî derbderan bike. Berî ku em behsa alîkariya û erkê bikin. Îtîlafê karê Îtîlafê. Îtîlafê çi kiriye ji bo vegera derbderan? Hûn weke nûnerê Kurd di Îtîlafê de we çi proje pêşkêş kir? We çi gerentî an we çi kir heta ku xelk ew barî cem çêbû vegerê ser zêdên xwe û tirs cem çênebê? Belê, silav bo te û mêvanên hêja Gelek spas. û hemû guhdarên Arkê. Bi rastî îtîlaf ew jî gotinekî wê heye di yanî derengkirina vegerê de. Ji îtîlafê her û her em wek endamê Encûmena Niştimanî Kurdî di îtîlafê de me dixwest zext û fişar çêbibe. Li ser grûpên çekdar ku yanî mafê mirova di hundirê herêma Efrîn de û Serêkaniyê û Til Ebyadê gişî dijî xweştir bibe û rê vebe ji xelkê re ku vegerin ser mal û milkê xwe, xaniyê wan li wa vegerin, dar û zeviyê wan li wa vegere. Bi rastî di vê derbarê de yanî zext û fişarek Hemû em bêjin rewşenbîr û siyasî û kesê ku di mafê di warê mafê mirova de dixebite çi ji Kurda û ji bilî Kurda û ji dewletên ji dewletên Ewropî û ji Amerîka û yê dî jî ku dext û fişarek mezin kirin li ser grûpa ku ino ew ew binpêkirinê wan bêtin rawestandin. Di vir di îtîlafê yanî beriya zêdî nêzîkî du sala çêbûyî yanî baş bi kêmanî bi rengekî nezerî dixebitî gi gi wan binpêkirina rawestîne lê ew binpêkirin hinekî kêm dibûn yanî danûstandina me bi xelkê me yê Efrînê re û serdana me ji Efrînê re em dizanin yanî îro ew binpêkirin her bi vir di tê kêmtir dibe lê kêmtirbûn tenê yanî têrê nake divê bi derbikê re rawestê. Xelkê me Efrînê danûstandina me wan bi hev re û seredanê em bêjin şandê Îtîlafê ji Efrînê re zêdî carekê û di cara dawî de di cara dawî de di cara dawî de seredan çêbû. Deng cem te qerebalix heye nizam divê mayk bên girtin çi Na mamoste deng gelek dengê te gelek paqij tê mamoste denge bi zelalî dike gelekî. Ê de baş. Di cara dawî de beriya 20 rojekî bû şandek ji ji Îtîlafê bi serokatiya Serokê Îtîlafê Şêx Salim El Mislit û û bi xwe re yanî hinek ji serkirdeyê Grûpên çekdar jî bi gundî û bi mixtarê Efrînê re rûnandin ku li hevdu guhdarî bikin kanî çawa ev wê çawa alîkarî bibe bi xelkê Efrînê re binpêkirin rawestin, wê çawa xelkê Efrînê re ji war vebe û vegerin ji ji Şehbayê û ji derveyî Şehbayê. Bi rastî evê jî hemî wek gotibêjê Yanî piştrastiyek da xelkê xelkê me yê Efrînê û hîn jî bêtir gerek e yanî pê pêdivî pê heye. Em wek em wek nûnerê meclisê di hundirê îtîlafê de em her berdewam in heta me doza alîkariyê jî kirî alîkariya madî jî ji wan xelka vegere ji ber vê berê me li zivistanê û em pê zanin xelkê me heya ku yanî berê xwe li li rêbenda xistine li hewaciza xistine û ew fesada ku li ser wa hewaciza gelek pere û dolar ji wan xwestine giyayî astekê jina zêrê zêrê stûyê xwe firotin heta nû xwe giyandine malê. Divê alîkariyek mezin bi var bibe berê wan li Çeleyê çi Encûmena Niştimanî Kurdî be çi Îtîlafa Sûrî be jî karib alîkariyê bi war bike ji bo ku vegerin ser mal û milkê xwe. Di vir de dixwazim nuqtakê bêjim yanî wek ku dibêjin tava rojê nayê veşartin tu cara bi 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 moxila û bi xirbala îro xelkê li Efrînê mervê mervê penaberê li li Şehbayê û ya dî bi hevdû re diaxivin telefona ji war ve dikin dibêjin keko em li ser mal û milkê xwe ne rewşa me xweştir e ji awe. Zarokê me xwendina xwe dikin yanî kehreba û av li cem me heye kêm zêde hinek hinek bindestî hîn heye hinek binpêkirin heye lê jiyan li cem we bi derbekê re rawestiyayê vegerin ser mal û milkê xwe çêtir û ji ber wê yekê jî vedigerin. Kerem kin. Baş e mamoste Abdulazîz dubare vegerime cem te. Mamoste Hesen Mamoste Abdurrahman da xuyakirin got ku xelkê Efrînê derbiderên wê gihiştine wê baweriyê ku gihiştin ku êdî baweriya wan bi sirûdên PYD wan nayê. Mamoste Menal jî da xuyakirin ku Efrîn xelkê Efrînê bi wê raperîne rabûwa. Dixwazim li wir de rola ENKSê niha di dema niha de di raperîna vegerê de çi ye? ENKSê bi çi rabû weke ku nûnerê projeya netewî ya Kurdî ye û gelek xelkê Efrînê jî daxwazê wan ku hêviya wan bi ENKSê hene. Niha rola ENKSê çawa dibîne? Çi kiriye ENKSê ji bo wê vegerê? Te û mîvanê te ya ezîz û delal. Gelek spas. Ez binî min wan gudarî kir yanî bi rastî mamoste Abdurehman Apo Gelek rêz cêr digirim û wek dibêje munadilekî me yî Kurd e. Lê gava ke ew yek ji wek dibêje sembolekê wekî wek wî ge venegere Efrînê pêşwaziya miletê xwe neke Efrînê berê PYD bo me nas kir astengî çi ye ana PYD ne li wir e ka mamoste Abdurehman Apo ji çi tirsê çi astengî heye heya ge nehê li vegere welatê xwe û ser erdê xwe û pêşwaziya miletê xwe neke û vê qehremaniya dîrokî ew pê re nebe. Belê. Ev yek. A du da ez mesela gotina mamoste Menal ez pê re min sed sedî re gotina wî ciyê xwe de yê. Ev vegera hanê vegera kesayetî yê qehremaniyek pir mezin e mere bejna xwe li ber wan tewîne ev kesê ke vedigerin. Ev kesê hanê vedigerin bê demana. Lê em meclis bîma ino em udûne yanî em di îtîlafê de ne û ji ber em edûn îtîlafê de ne têkelê me tirkar jî hene û ew kesê çekdarê li erdê yanî em bêjin nebêjin ew îtîlaf sîwana wê siyasî ye û têkelê me jî navdewletî hene di riya îtîlafê re. Ka me çi kirî ji miletê xwe re em ji miletê xwe re dibê vegerin heya niha em nikarin mekteba xwe bîrek xwe vekin hege em newêrin ala rengîn li ser bîro rakin em ê bi kêmanî hema wek dibêjin simbola encûmanê li ser bîra xwe rakin û li waj erkê xwe dirabin. Ji bo miletê xwe vegerin, pêşwaziya miletê xwe bikin. Heya niha me ne munezemak duwelî daxistiye Efrînê û Serêkaniyê. Heya niha me alîkariyek aliyê çenduristî û derman me derbas nekiriye. Heya niha me nikarîbû kartonek xwarin derbas derbas Ev kesê ana vegerin Efrînê ya Serêkaniyê bi rastî yanî em em bi çi rengî ji wan dibêjin ka vegerin vegerin. Veger heqê veger veger heqê dobo li Denîmark Denîmark Qerarek derxist ku em ê em ê Sûriya vegerînin, dinya ser serê wan xerab bû. Hûn ê bi çi rengî wan vegerînin, hûn tu demanata ji wan neemînîn. Divê demanat hebin. Yanî li Efrînê heta niha astengî hene û întîhakat hene û birçîbûn heye di her alî, di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de. Yanî encûmena me yê niştimanî ê em xwe dibînin, em rêberê vî gelî ne, em berpirsyarê wan in. Heya niha mektebeke me li wir tune ye ku hevalên me newêrin herin li wir bîrekê bikin, ne li serê kaniyê û ne li Efrînê. Em çawa yanî tê manî em ê eşkere ji miletê xwe re bêjin gelî mileta miletê me em bi rastî tiştê me dernakeve ev ev ji me hat ê karibe vegere em nikarin tu demanê ji kesî re biemînînin. Divê me re rast bî yanî ne me re siyasetê kar bike divê me re yanî mileta li miletê xwe bixapîn û derewa lê bike. Di hala herbê de di hala herbê de wexta herb hebe yanî bi rastî şiarat û û nazariyat tu carî fêdê nake. Em nikar tiştî nabin merec miletê xwe bixwaze. Dibê merec miletê xwe pêşkêş bike. Merec miletê xwe biqedimîne. Ana ji me tê xwestin em tiştî bidin miletê xwe. Hesen wateya gotina te tu rola rasteqîne li ser erdê nehat nîne. Na na tiştek tune ye. PYD em nas dikin yanî mamoste Menal got şirove kir temam em nas dikin ka PYD bi çi rolî dilîzê û çi kir û evrî çawa firot û Serêkaniyê çawa firot û vayî zirganê ew ê çawa nefsa vî rengî bifiroş û miletê me perîşan bûnê yanî penaber bûnê hege kiriya malê habe. Mamoste Hesen pir gotina te weke pirs ez ê me du beş beşek arasteyê mamoste Abdurehman bikim beşê dî mamoste arasteyê mamoste Abdullah Gedo bikim ji ber Beşek girêdayê bi ENKSê ve û bi Mamoste Abdurehman ve û beşê dî bi Mamoste Abdullah Gedo ve girêdayê. Mamoste Abdurehman ji te dest pê bikim. Mamoste Hesen bêje ji ber çi tu navegerê di pêşwaziyê li wê xelkê nake. Tu bi wê şanaziyê narabê ku ew xelkê der bi der vegerê da ku werê wan bilind bibin. Dafehl Cemîlî jî çi bê ew ê ku niha di kampan de ne ew vegerin ew ji werin. Ji ber çi ew weke serkirdeyên Efrînê û naçine navenda bajarê Efrînê her kesekî hat hûn karê wî birêve bibin. Karê bersiva Mamoste Hesen tî. Belê Miletê me hîro dinivsînê. Dinivsînê bi bi qehremanî û lehengî destana derbasbûna Efrînê. Belê. Hêviya me jî li Serêkanê û Girê Spî û li Kurdistana Sûriyê hemî çêbibe ev tişta. Ev yek xwe bi rastî qehremantiyek mezin e hîro gelê me tê de derê. Yanê penaberê dime ew derbiderê dime Heta ji ji deverê ê leşkergehê Şehba. Na ez nabêjim kamp. Belê. Ew heta ji derê vedigerin derin Efrînê bi meş derin. Piraniyê wana pere vê re tune ne. Belê. Zanê ev tişta jî gî bûye çete. Çiqa hewaciz hene gî çete ne. Yanê diz in diz. Yanê gî bi pera dibê. Heta yek digînê malê xwe 300 400 dolar didê. Lê belê piraniyê malbatan vê dawiyê de Pir bi linga vedigerin meşê. Pir vedigerin war û ciyê xwe. Belê. Yani ev qehremantîk yani bi rastî yani destanek derbasbînê mezin e û nimûne ji Kurdê me yî Kurdistana Sûriyê tevara hêviya min bi we bikin. A din xelkê me malbetê me giştik hevjîna min Zaroyê min, zaroyê zarê min, birayê min, birakî min li derve bû. Ew jî fitirî. Ew jî doh gihîşt cihê xwe. Înşallah bi selamet bê. Giştik malbetê me deh gund gî li Efrînê ne. Ez bi tenê ez li derva me. Ez jî ez wexta hatime vi derê ez bi biryarek siyasî hatim. Belê. Ez ê vegerim bi biryarek siyasî. Ez hatim biryarek siyasî, ez ê vegerim biryarek siyasî. Baş, mamoste, xelk bêje rewşa Efrînê niha ez ê gotina xelkê gihên me te, ji ber gelek bi vî rengê ha pirs dikin. Niha derbiderên Efrînê pêwîstiya bi bêjin tiştekî ku herî we han bidê herî kêm ji bê dafe'a cem we çê bike, teşcî'ek cem we çê bike, pêwîstiya ba yanî Rêgirî çi ku tu vegerî ew biryara siyasî vegere, yanî wa mamoste Hesen eşkere pirs arasteyî te kir. Belê. Vegere pêşwaziyê li xelkê bikin. Belê ger ger ez taxkê bibînim, ez taxkê bibînim, qosrî taxkê ez kê tê re derbas bim, hîro ez vedigerim Efrînê çêtirî sibe daye. Yanî niha metirsî heye, rêgirî hene niha dema niha Hena ez ji te re wana dibêjim. Gihîr û taqik hebe, taqik pêncî bi pêncî hebe, pêncî santîm bi pêncî santîmî, ez tê re derbas bim herim Efrînê, îro ez darim çêtirî sibe de ye. Baş. Tema tema tişkî din ez temam bikim. Belê. Yani xelkê me li Efrînê li Efrînê ne li cihê xwe ne. Çete hatine nav wana. Çete hatine nav wana. Yani ew ne narin nav çeta. Te gul min na. Li ser xakê xwe ne, li ser cihê xwe ne. Yani dibe tabiî vegerin. Yani me got berî giya ê leşkergehê Şeba û Helebê ê di hundir de karibin vegerin. Ê duwem dûra welatê derdor. Dengî bi hev re vedigerin. Niha qismik vedigerê Cindirêsê. Dûra qismik vedigerê Şiyê. Qismik vedigerê Bilbilê. Qismik vedigerê Reco. Qismik vedigerê Şêrawa. Qismik vedigerê Şeran. Qismik vedigerê Efrîn. Grûp grûp in. Dizane? Yani heta vê wextê ez zanyarî li cem hene. Me hac wana heye, wana jî hac me heye. Te gul min na. Lê derfetik çê bibe ji min re, derfetik çê bibe ji min re, ez bim derbas bi qasî taxkê, ez ê hêro herim Efrînê çêtirî sibe de û di sibayê. Baş. Mamosta Abdullah beşê dom ji gotina mamosta Hesen ze arasteyî te bikim. Ji ber çi ofîs dor nayêne vekirin ofîsên enekesê di rêya Îtîlafê ve enekese ofîsê xwe li wê derê vekê. Yanê hûn herin pêşwaziyê li xelkê bikin bêhtir dafê cema çê bê ew tirs cema nemênê. Hî diyo ke bijê dema ku vegerin ji ber PYD li hember yan got dema ku pêla vegerê dest pê kiriye propagandeyeke dike dibêje her kesek her derbiderekî Efrînê dema ku divegerê Efrînê çarenivîsa wî ya revandine ya kuştine. Ew bi karê xwe dirabê bi ragihandina xwe. Lê aliyê dî ofîsekê ji ber çi hûn navekin mamoste Hesen ev gotin got arasteyê we kir kerem ke bersiv li cem tê mamoste. Spas. Yanî Encumena Niştimanî Kurdî pê zan yanî serkirdayetiya wê heye û civata wê heye û kongreyê wê heye. Ê me ez wek nûnerekî encumenê li vê derê ev du sal û nîvê me ez di îtilafê de me. Ji deqa ewil de û ji beriya salekê dibêtir pêşniyar kirî ku em Ge em encûmenê xwe yî xwecihî yanî Encûmena Niştimanî Kurdî encûmenê xwe yî xwecihî li hundirê Efrînê û li bajarokê Efrînê li Cindêrisê û li Raco û li Bilbilê û li Şera û li teva veke. Bi rastî yanî ji heqê yekî gi îro bêjê. Mamoste Abdullah salekê de yan got sala nû de wext bes te eger tu bi başî diyarî bikê ev projeya ne kesê û kengî bikeve warê bicîkirinê de? Ne ez ter dibêjim ev çîrok li Encûmena Niştimanî Kurdî vedigere. Ez jî dengê xwe tev li dengê mamoste dikim Hesen. Encûmena Niştimanî Kurdî divê di nav miletê xwe de be. Encûmena Niştimanî Kurdî li Efrînê heye lê ne çalak e. Te nas kir? Ne çalak e, ragihandina wê ewa wê tune. Belkî yek bibêje bes garantî tune ne, bes aramî tune ye. Baş e, garantî û aramî hindik hindik tê yanî te dî bi erebî dibê mesîret elf mîl tebde bi xutwe. Îro gava miletê me vedigere û xwe li wan rêbenda dixîne û li wan tehlûkê gişî dixîne û tê, ez dibêjim gerek siyasiyê me û li gor siyasiyê me jî gerek amade bin û li gor yanî serdana min ji Efrînê re kir, min xelkê guhdarî kir gelek hene û amade ne gi dixwazin jî gi ofîsê xwe vekin û tê de kar bikin. Û zêdî carekê jî gava gi me danûstendin û guftûgo kiriyê bi Îtîlafê re ji me re gotine em dixwazin projeya we, daxwaza we çi ye ji bo vekirina ofîsê we û tiştê gi ez pê zanim nazirî ew pê re ne ku ofîsê me li wir vebe û ji bo ku li wê derê ofîsê me Û em bêjin ji xwe ew ofîsê yanî encûmenê xwecihî ê giştî ku li hundirê Efrînê û li Ezazê û li Babê gi tev di bi hevdû re alîkar bin bi û ji bo ku karibin bêtir bişopînin pêdiviyê jiyanê ji xelkê wir re û wek şahid bin. Tu zane her ku nûçeyek ji me re tê wê nûçeyek ji me re bê ya telîfonê di wê ji me re bê yan ji me Facebookê di bibînin. Îro gava ku ofîsa me li wê derê hebe Te nas kir. Wê derê hebe bi rengekî fermî ji me re ragihîne, em jî bigihînin îtîlafê wê ji me re gelekî xweştir be. Ez dibêjim me xatirê wê hene lê tu çareyê ez nabînim ji bilî ku ofîsê me li wê derê çalak bibin û hêdî hêdî dakevin kar û xebatê. Yanî. Belkî destpêkê de tu nikaribe yanî veke ofîsê xwe bi rengekî wê yê şekerabûnê lê em dijîn hêdî hêdî. Hûn tev li pê zanin me 50 salî karê bi dizî kirî li Sûrî û hêdî hêdî dûra karê me pêtir Mamoste Abdullah bes di gotina te re weke hate xuyakirin. Îtîlaf ti rêgirî li cem nîne mane cem nîne ku enekese ofîsên xwe li Efrînê veke. Yanî niha cem enekesê me heye kengî wê projeyê bike warê bicîkirinê de, aktîvkirinê de. Mamoste Abdullah. Mamoste Abdullah eger dengê min dike? Mamoste Abdullah eger dengê min dike? Belê dengê min tê te? A. Mamoste Abdullah li gorî ku te da xuyakirin Îtîlaf ti mane li cem nîne rêgiriye rêgiriye nake li vekirina ofîsên ENKSê li nava Efrînê. Lê bes maye ENKS wê projeyê bike warê bicîkirinê de. Bi tenê ser vê maye? Yanî ti astengî dî nîn wer pêşiya vekirina ofîsan? Mamoste tevegeranda pirsa xwe telefonek min hat min girt ez tevegeranda pirsa xwe baş baş bû. Ez ê pirsa xwe dubare bikim mamoste Abdullah. Li gorî ku te da xuyakirin te şirove kir. Îtîlaf ti mane li cem nîne ku ENKS ofîsê xwe li nava Efrînê vekê. Bes bi tenê me ENKS projeya vekirina ofîsa bi kêwarê bicîkirinê de. Yanî niha li cem ENKSê me vekirina ofîsan. Belê. ENKSê yanî Encûmena Niştimanî dibêje garantî garantî ji meseleyê re lazim e. Garantî ji çi vegera çi vegera penaberê me be û çi vekirina ofîsê me be. Yanî garantî ew e Yanî çawa yanî em ana meselen em bixwazin em bê bera çekdarê me hebin harisiyê bikin encûmen wê nebêje na. Em bibêjin yanî alîkar bin bi me re hela bera ew giftûgo bibê yanî heta ana em bendî bi rastî em bendî mutemerê dawî bûn ji encûmenê re û ew tê de yanî derîkî mezin li ser Efrînê Wextek mezin bê dan û ji me re nuqat bên ê me me dayê xuya kirin. Hat reya min bixwaze ez bêjim bera ofîsê me vebe. Ofîsê me vebe bê çilo mala xelkê me li wir ofîs wek malekê ye. Te nas kir bê çilo xelkê me siyasiyê me îro li wir hene, serkirdeyê tevgera siyasî îro li wir hene, partî li wir hene. Yanî ofîsê me jî wek malekê ji wan malê wa ye. Te nas kir. Em ofîsê xwe vekin û her û her em şirîk in îro di îtîlafê de. Em bêjin nebêjin. Em îro şirîk in di îtîlafê de û ew karê gê grûpê çekdar jî dikin li ser me tên hesêb. Yanî mamoste Abdurehman îro dibêje çete li wê derê û ew ê di em li ser em li ser masa dan û sendinê gilî û gazinê xwe bi hev dikin û em rexnê xwe dikin. Lê li ser ragihandinê îro nabe ne ez dev bavêjim Encûmena Niştimanî Kurdî û ne ez dev bavêjim îtîlafê. Îro ez û Îtîlafê şirîkê hev in li ser ragihandinê zê çima dev bavêjimê. Em li ser tawlê radibin hevdu belkî digê derecakê carna em şer jî bi hev re dikin lê derî girtî ne bê çilo em şer bi partiyê xwe dikin, em çilo şer di hundirê encûmenê de dikin, em wilo şer di hundirê Îtîlafê jî bikin. Îro gava ke ez bêjim Îtîlaf çete tê de ne gerek ez ji Îtîlafê derkevim. Ez bi çeta re çi dikim? Baş. Kerem ke. Baş e mamoste Abdullah. Mamoste Menal ez ê berê xwe bidime cem te dubare. Niha di dema niha de mamoste Abdullah baş ronayî xiste ser wê çendê de ku pêwîste ofîs werine vekirin û çi pêşveçûn vê derbarê de hene. Ez ê bime ser niha vê carê pêwîste enekese û îtîlaf her du pêk ve. Bêhtir îtîlaf pişt wê enekese. Çi ji ve derbideran re pêşkêş bikin, ji wan re çi bikin? Çi ji wan tê xwestin? Erkê wan di dema niha de çi ye? Da ku xelk bêhtir vegerê ser zêdê xwe li Efrînê û herwiha li Serê Kaniyê û Girê Spî jî. Û pirs ew e jî ji ber çi li Efrînê niha xelk divegerê ser zêdê xwe, li Serê Kaniyê û Girê Spî rê nadin ku xelk vegerê ser zêdê xwe. Dizanê bi rastî di vê derê de dema ku te pirs ji Mamoste Abdullah û ji Mamoste Abdurehman kir, ez bi xwe hinekî li vê derê ecêb dimênim ji ber ku her tika jî kê weke şexsî xwe ji mesûliyetê da alîkî. Yanî weke şexs mesûliyeta xwe qebûl kirin lê ne mesûliyeta posta xwe yê siyasî wergirtin. Yanî ji alîkî ve Kak Abdurehman dibêjê dibê dema biryarek siyasî hebê zê vegerim, mana tu guneh xiste sikura partiya xwe de û sikura encûmenê de. Kak Abdallah dibêje divê heta ku kongrek û biryarek derkevê. Yanî di vê derê de ewî bi xwe jî kê kar şukra xwe derxist se şukra. Meclisa yanî ENKSê de. Ji ber wê yekê kak Zinar ez mecbûr im li vê derê bersivê li gor şer'a kurdî bênme ziman. Ez li vê derê nikarim werim bi rengekî biaxivim, ez guneh dûr bikim lê ez axaftina kolanê kurdî wextê ez bi rast û dirust neyênim wê çaxê em xiyanetê di bîr û baweriyên xwe de dikin. Di bîr û baweriyê min de Wextê got werê li meselê meyzênê, em ê nemûneke gelek biçûçik ên. Piştî 75 a Şoreşa Kurdistanê, pêşî serkirdayetiyê Kurd vegerane ser axa Kurdistanê, piştre milet hate vegerandin. Di do dema bera xwe dane Bexdayê, cenabê Serok dibêje, dibê min pê li gola xwînê kir û ez çûm. Yanî me xatirê wê û zehmetbûna wê na û hemû tiştê wê na. Xelkê Efrînê xwedî erk in û gereke rojekê berî roj û gerek kar jî di ber de bikin. Vegerine ser mal û milkê xwe yan jî ber ew tîlah bêje bê ez bi xwe jî tekrîsa îhtîlalê dikim û ez bi xwe jî kê bi weke tu bêjê bi cografyeta Efrînê bi guhertina dîmografyeta Efrînê ma. Ev sebebê herî giring û esas e, sebebê herî rastî ene kesê di bîr û baweriyê min de ez dixwazim di erkê diplomasî guftûgoyê de di mufawedata de bi erkê xwe dirabê lê di praktîkê de na. Ev ya herî rast û zelal e di praktîkê de wextê ku îro nûnerê ENKSê û nûnerê Kurda di îtîlafê de ne di nava Efrînê de bin, ê kolanê Kurdî vê pirsê bike ê bê baş e tu nûnerê min î çi yî? Wextê ez li ser erkê xwe bi tirsa xwe û bi zorê û ez sînorê rejîmê û PKKê derbas bikim, ez bomba derbas bikim, ez pera ji kîsî xwe bidim heta ez xwe bigihênime Efrînê, lê tu li deverê dî rûniştî û tu bi navê min biaxivê, ev di siyasetê de qebûl nabe. Ez rica dikim vê rastiyê li ber çavê xwe dênin. Heger nûnerê me îro di wê derê de bana, niha milet bi zortir jî kê vegera newaca. Ê îro pirsa gote kir di Girê Spî û Serê Kaniyê de jî kê ê eynî mesele bana. Divê îtîlaf bêhtir ji nûnerê Kurdan di îtîlafê de tê xwestin, zelal bikin helwesta ne kafiye Şêx Salim El Muslit ya yê Tirkên za çi gotiye. Divê kar di ber de pê kirin in ev xwediyê vî erdî ne. Dido divê ene kese bidê zelal bike çima Helwesta vekirina ofîsan nadê, mani li pêşiya wê çi na? Wextê Kak Abdallah dibêjê dibê îtîlaf û rejîma yanî em bêjin siltetil îhtîlal Tirkî mani cem tune ye, mana tu tirsa me ji terefê dî Tirkê ji Aldar Xelîl û Qendîlê ye ino em mektebê xwe li wê dê vekirin em di çavê wa de xayîn bêne hesêbê ev dirûtî ye di siyasetê de. Baş e mamosta Menal. Mamosta Abdulaziz derfetê dime te bes berî ez biçim cem mamosta Hesen derfetê bidime wî jî. Mamosta Hesen Serêkanî jî di bin destê grûpên çekdar de ye, herwiha Girê Spî jî. Efrîn niha pêla derbderê vegera derbderan dest pê kiriye lê eva ji cejnan re qurbanê û heta weke îro. Mamosta Abdullah şiroveyeke baş li ser kir, ronahî xiste ser de ku çi tê kirin û çi nabê. Ji ber çi aliyê Serêkanî û Girê Spî jî heman ew prose dest pê nake, xelk navegerê ser mal û milkên xwe. Berovajî wê çendî ji dêla ku rê bidina vegerine ser zêdên xwe, niha li Zirganê û Til Temrê şer û pevçûn şevê ji mexribê heta berê sibehê şer û pevçûn in, xelkê wir jî der bi der bûne li şûna ku vegerin ser zêdên xwe. Belê, spas ji te û mîvanê te re. Ez bi rastî dîsa kekê Menal li pêşiya min xist tiştê min dixwest bêjim tevayî got. Lê heger mecal derfet hebe bes ez ê kêmî nîv deqê Wek dibêje Kerem ka mamosta Kerem ka mamosta Hesen derfet heye kerem ka. Kekê Abdurrahman Apo bi rastî yanî bi berê got sankî leheng û yanî qehremaneke û yekî munadilekî me yê Kurdî mezin e. Di wexta herbê de ez yanî ez dibînim dibê a herî rast herî rast kesê wek te li cebhê be di pêşiya cebhê de be ne benda qerara siyasî be. Li Kurdistanê gava şerê DAIŞ'ê bû Qiyada Kurdistanê tevayî tev Serok Mesûd Barzanî li cebhê bû. Herê ser sînorê Tirkiyê bisekinin û bere ragihandin û dinya giş pê zanibin û tu nikar derbas bî. Ne tu li wir rûniştî tu dibê wele heke taqek hebe ez ê derbas bim. Bi rastî me yanî tê qusûra min efû bike ev ne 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 pirsivê yanî te pirs yanî tê tu ne muwefeq bû di di cewaba xwe de. Tê qusûra min gelkî efû bike. Belê. A di da kekê Gedo dibêje yanî erê em îtîlafê de ne bis lê damana tune ne. Û dibêje çawa ino hevalê Ebdurehman dibêje ino çetene. Bavê me gava tu nabîne Tehîm Îsa û Ebû Emşa û Şexra çetene. Hê? Ji bo çi tu mektebê xwe li wir venake? Ji bo çi tu ne li wir ê? Hê tu yanî em ana min got ana herbê miletê te birçî bi çola ketî rezîl bûyî perîşan bûyî tu xwe dibînî ino tu tu udûyî di îtîlaf de ya bo her mektebek îtîlaf veke û tu jî cizek di wê mektebê de bi hegine a encûmanê be. Him? Ji bo çi tu narê? Yani ebe ebe ne cewab ne ne cewab te hala herbê de hîn te benda biryara siyasî encûman biryarê bidî bi pênc mehê dine şeş mehê dine salek dine civînê çênekê ev milet ew ê dera perîşan bibe. Ev ne ne cewabê vê ye. Ev ev ne cewabê. Bi nesbet ji bo rewşa Serêkaniyê, bi rastî rewşa Serêkanî hîn ji a Efrîn xerabtir e. Yanî Kurd tê nemanê yanî 10 15 mal tê dimanê. Ew malê tê dimanê kesnî wek dibêjî bi emir mezin in, temen mezin in. Gava yek ji wan dur ya dervayî mala xwe derkeve, ew mal jî ew ê bê dizîn ya hinekî çete têkevênê. Yanî ez dibêm çete ne, yanî çete ne. Malê me dizîn, xelkê me dikujin, xelkê me digirin. Yanî çawa tu nabê çeteyî yanî. Yanî ez nizanim yanî çi rengî nabê çete ne. Ev ê hekatê gi çêdirin giş kî dikin? Çi din yanî kî dikin vanê yanî ev ev ne Baş e mamoste mamoste Hesen ez niha pirsek vir de heye. Dixwazim arasteyî te û mamoste Ebdurehman jî bikim. Ez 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 pirsiva xwe bidim ji kerema te re ew roja Serêkaniyê. Baş e kerem be. Pirsiva xwe bidim ji kerema te re. Xelkê Serêkaniyê yanî gor ji ber xwediyê min in, ehlê min in, dostê min in yanî em wan dû distînin dibê em dixwazin vegerin. Bi rastî rewş nema tê qedandin. Di hundirê kampa de û va Êzirganê jî birin kampa Newrozê û rewşa wan ya aborî gelkî xerab e. Gelekî gelkî xerab e. Lê gava ge vegerin, gava ge vegerin gelek demana ji wan lazim. Yek jê ew ew çekdar dibê ji Serêkaniyê û ji Girê Spî û heta Efrînê dibê derkevin herê ji dervayî wan. Yanî ji bo xatirê diziyekê, cengekê çêdikin deh heb tên kuştin. Di hundirê bajêr de yanî. Ew xwe bi xwe hevdu dikujin. A di da dibê dibê ofîsê encimanê vebin û îstixbala xelkê bikin û û û alîkariyek aborî bi wan bê kirin ev kesê ke vegerin xaniya wan kişvala ne. PYD ji hêla PYD nehêlin yek dendikekê bi xwe derbaskê werin û heya derbas dibin her şehr merovek her merovek dora 400 hezarê Sûrî ji wan lazim e ji ber ew çete pera ji wan distînin. Ew çete per heya digên Serêkaniyê. Bigên Serêkaniyê jî mala wan vala yî ne xwarin heyî ne nan heyî tu zane mentiqak beyî zîraî yî ser mûsimê dijîn. Yanî heya niha tu yek nexweş bikeve nikare hebek serêşê ji xwe re bikire ji ber pere tune yî yanî ew ê çi rengî vegerin ev milet. Ne divê em em û mesela Zirganê îro ro yanî wek vê xelkê pêde ji tecribê xwe yî Serêkaniyê kirin ana malê xwe pezê xwe riskê xwe direvînin mûsima pembo hatiye îro em mal tune ne yanî nikarin wer vî pembo jî biçînin ew mûsim jî çû. Rewşa wê pir xerab e. Ji bo ji bo Zirganê ka me çi kir? Bi kêmanî demanata ji îtîlafê ji Tirkî bistînin hûn werin û li Ez ê bême ser Zirganê mamoste Hesen. Beşê Zirganê cuda ye. Ez ê niha bême ser Zirganê pêşveçûnên wê. Mamoste Abdullah, niha ti weke endamekî Kurd, nûnerekî Kurd di îtîlafê de ji wan kesên ku divegerin, ew derbiderên Efrînê ku divegerin, ti çi ji wan re dibêjî? Demanatê niha ku îtîlaf karê bi destê we bixê, ew kesên ku divegerin metirsî ser we heye yan ne, sibê zeviyê xwe werbigirin yan ne, malên we ku derbiderên ereb tê de ne wê derkevin yan ne, wê werine binçavkirin yan ne weke ku PYD îdîa dike. Demanatê ku tu weke nûnerekî kurd e di îtîlafê de çi ne? Belê saet xweş. Berî vê derfetê bidime nîv deqê wilo ez dixwazim hinekî bikim. Berî hemû tiştî yanî ji bo em ez wek nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî ez helwesta Encûmena Niştimanî Kurdî didim. Lê ana mêvanekî da xuyakirin ino mewqifê şexsî yanî ez dibêjim ne bi kêfa min e îro biryar divê ji serkirdeya Encûmena Niştimanî Kurdî bê. Lê ji heqê min ê wek endamekî ez pêşniyarekê bikim. Te nas kir. Belê. Ew tiştekî ema wextê ez mewqif bidim, mewqifê Encûmena Niştimanî Kurdî divê ez bidim kêmî wê tune yanî. Ser mesela inu çete û întihakat û îhtîlal yanî bernamcê te têra wê munaqeşeyê nake lê wek netîcê wek netîcê gelek ji Ji partiyê me yî biraderê me yanî ehzabê me yî şeqîq yanî carna jê bi navê hizbê xwe diştexilin ne bi navê encûmenê deng dikin yanî ew tiştekî din e. Ama îro ku tu bi navê encûmenê dengê bi navê encûmenê dengê îro Encûmena Niştimanî Kurdî şirîkê îtîlafê yê îtîlaf xwe dibîne helîf stratîcî ji dewleta Tirkî re. Te ku êgir qebûl nekivêna bera ji hizba xwe re bêjî bê me ji hundirê îtîlafê derxî. Îro îro canibê Tirkî alîkariyê bi van grûpê çekdar dike û meaşa didiwa û sîleh didiwa. Hûn pê nizanin ki sîlehê Fesaela ne cem îtîlafê ye? Yanî çi îtîlafê heye? Îtîlaf ev 80 însan e, udû hey'el ame de wê ratibê xwe wê bi ratibê xwe herin sîleha bikirin. Îro çar melyon Kurd di van menatiqê ki îro Fesael bi alîkariya Tirkî îşrafê li ser dike ji Cerablisê hetanî bi Raco di hundirê wê de dijî û çar melyon Kurdê dijî efwan ne Kurd çar melyon Sûrî melyon Sûrî na na Sûrî bi şekil am Sûrî çi Kurd çi Ereb ma li Efrîn Ereb in na. 4 melyon li wê mentiqê dijî û 4 melyon penaber jî li ser erda Tirkî îro dijî ew jî bi alîkariya Tirkiyê. Îro îtîlaf, îtîlaf bi giştî îro dibêje ême Tirkî ji xwe re dibînin helîf. Yekî di bê Tirkî bibîne muhtel encûmen nikare wana re kar bike. Bes çi îtîlaf giş bi giştî dibîne inu Sûrî tev di îro menatiq nufûz e. Menatiq nufûz Tirkî ye û Emrîkî ye û Rûsî ye û Îranî ye. Û ji xeyrî hêzek Îsraîlî jî ew esmanî jî îro heye. Ema yek bê ji xwe re ji heqê katibekî, ji heqê mihamiyekî bê tarîfata bide, carna jê ji bo ku laykata ji xwe re bibe, bêje li îhtîlalê Tirkî û nizanim çi, keko ku tu vê nabêje ne hewce tu bê bişî yekê îtîlafê. Îro tu siyasetê dike. Te nas kir? Îro tu siyasetê dike. Îro Serok Mesûd Barzanî destê wî destê destê Iraqiya de ye û nabêje îro ew erdek heye hîn muhtel û nizam çawa ye. Dibêje qeydên li dîrasê ye û qeydên ji ji 2003 de hetanî îro jî ew mersûmê 140 nehatiye tebiqandin. Ez tenê dixwazim bibêjim em dibêjin Encûmena Niştimanî Kurdî ew kesê ku binpêkirina pêk tîne li Efrînê, li Serê Kaniyê, li Til Ebyedê, li Ezazê, li Babê ew çetey û murtezeq e. Lê em Encûmena Niştimanî Kurdî di tu beyanê xwe de negotiye grûpê çekdar Ceyş el Wetenî heme murtezeq û heme irhabî ye. Gava ku tev de murtezeq û irhabî be 16 nûnerê wa di hundirê encûmenê de ne, ne ji di hundirê îtîlafê de ne efwen, di hundirê îtîlafê de ne, ne ji heqê encûmenê yê bibe şirîkê irhabîya bibe şirîkê murtezeqa. Ema ê di binpêkirina dike rast e ew dibêjin binpêkirinî kesayetî ne. Ema Baş grûpin hene, mamosta grûpin Abdullah bes vegere pirsa me garantî ji bo der bideran. Min derfet baş be da Garantî te ji pirsa garantî ji bo berçav der roniyê de. bidera garan berê garantî ji bo der bidera Îtîlafa Niştimanî dibêjin wê malê xelkê ku dixwaze vegere wê mala wî lê vegere wê zevî û milkê wî lê vegere lê ew misogerkirina emanê ewlehiyê Ew wek xeyrî xwe yî, ew wek kesê li gundê xwe û li hara xwe li wî bajarê rûniştî yî. Tiştekî zêdeyî wêna di hala hazir de tune yî. Baş. Mamoste Menal, ez ê ji cem te dest pê bikim. Pirsek ango bêne mijara Zirganê. Pirsa yekê di vir de pêşveçûnên Zirganê û Efrînê. Li Efrînê xelk vedigerê ser zêdên xwe, li Zirganê û Til Temrê PYD xelkê derbider dike. Çi peywendî navbera pêla vegera derbiderên Efrînê û derbiderkirina xelkê ji Zirganê û Til Temrê heye? Ya dî jî ev pêşveçûnên niha ku li Zirganê çê dibin, çi sînaryoyek jê re pêşbînî kiriye? Eger heye sînaryoya Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî lê dubare bibe? Nisbetî pirsa te ferqa di neqebêna Efrînê û Zirganê de îro tiştê ku tê de kirin nefsa sînaryoya bes bi du cihê muxtelif tê te nîşandan. Yanî weke nemûna wê ez ji te re bêjim ji ber ku beriya du sala berî guftûgoya jî kê dema ku wefdê Amerîkî bi zelal û hişkere ji ji qiyada PYDê û ji bi taybetî ji Mezlûm Ebdê wa xwestin Ino gereka Kurdê Kurdistana Sûriyê ew bi xwe rewşa xwe bi rê ve bibin û divê kesê biyanî ji nav me derkevin. Yanî ew çend nêzîkê 400 kadiriye çiqas e ê Qendîlê ew ê di nava me de ne, gerek bêne derxistin û heta ew bi têrê rêjîkê serkirdayê wa diyar kirin. Amerîka dixwest bi rengekî siyasî fişarekê bixê ser we de bes mixabin Ji ber ku ez gelek caran ev gotin gotiye, Îsala Darî Qendîl e, Mezlûm Ebdê Qendîl e, Aldar Xelîl Qendîl e, Îlham Ehmed Qendîl e, ferqa wa ji hevdû nake, hemî jî ke yek prose ye. Û ji ber vê jî ke îro roj dema ku tu dibînê demistraşonê ku derdikevin li hemberê Tirka, careke dîtir ke sûretê Ocalan têne bilindkirin, Ava bi xwe di bakê tirka bi rengekî zelal û hişkere dibêjê hê ev dever mane gerek hûn va devera jî bixine bin destê xwe de ya na û na di rastiyê de dema em rastiyê zelal bikin dema ku îtîfaqek hebû sih û du kîlometr ji wê derê derkevin ka sih û du kîloêmetr ku ji wê dê derketine di rastiyê de. Ka di rastiyê de sûretê Ocalan îro çi xasî dûrî Zirganê tê hildan, çi xasî dûrî Misêbînê tê hildan, çi xasî dûrî Sirûcê tê hildan. Evane. Rastiya ku dinya li ber çavê xwe dibîne yanî heta Ewropî Amerîkî vê rastiyê dibînin û nemûna wê na ku bi teyarê bê wa balefirê ku di dema dawî de heta niha sê cihê wana bombe kirin. Ez bawer im ev name ne zelal in ji aliyê Amerîkiya ke vê mecalê didête Tirka yanî ji salatdariya Mezlûm Kobanî û Qendîlê re dibêjê rê li pêşiya we tune ye. Eynî wextê ku Rûsa Bakrewa di Matarê Himêmîm ji Sîpan Hemo re got, lê xuya dikê cemaet ecinda istixbarata pêk tênin, ê wê deverê jî ku xira nekin ji wê derê bi xweşikayî dernakevin mixabin û dibine beşê herî giring di dagirkirina Kurdistanê û di di derkirina miletê wa devera de. Ev xiyanet xiyaneteke pir mezin e lê careke dî Tirkiyê ez dibêjim Wextê ku em beşek ji îtîlafê ne û em li Tirkiya ne û danûstandiyê me bi Tirkiya re hene û em di warê diplomasî de enekese dikê, divê di warê praktîk de ser erdê gereke karîbane bi kêmayî namena bigihênê miletê Zirganê û deverê dî Tirkê ên û va em li vir in, em nûnerê we ne û em ê di ber we de xebatê bikin, netirsin em ê karibin piştgirtiya we bikin. Bi kêmasî mala we erdê we ê bi şereftir ji kolanê derbider bê û rewşa xelkê îro got ew ê ji Efrînê derketine li ber çav tên bê çawa di izyet û êşê û kula de dijîn. Başe mamosta Menal. Mamosta Hesen heman pirsa ku maresteyê mamosta Menal kirî. Rewşa Zirganê, peywendî navbera pêşveçûnê wê û vegera derbideran çi ye? Heman pirs kirim ka. Tamam spas. Lê ez mecbûr im pirsa mamoste Abdullah Gado bidim bi kêmî kêmî nîv deqê di. Hege em endamê encumanê ne ne mana tu dibê em yanî taybetmendiyek me yî tune be û nerînê me yî taybet me tune be. Hewsta wanî be em ê giş partiyek bin û xelas bû çû. Çima encumanên yanî mecmûak mecmûet ehzab in yanî. Û hege em di îtîlafê de bin jî ne mana tu ne tê wateyê çi siyaseta ge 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 îtîlaf dike em wê tebenî bikin. Û em û veşêrin yanî ser ser wek bêje ragihandinê cudahiya xwe ew muarada xwe elan nekin. Ev yek. Mesela Zirganê bi rastî yanî rewşa Zirganê gelkî xerab e wek a Serêkaniyê ye. Wek mamoste Menal got yanî xweska hêvî yanî hêvî hêviyek me hebû endamê me yê di îtîlafê de yanî wek demanata bidin van kesana ana Mûsma Pembo hatiye Mûsma Zadê çiniyê çandina a payîzî hatiye Tirk ana ew çeteyê li wê dera de bi rastî diherin li medeniya dixînin, li sivîla dixînin, li nav pembiyê wan dixînin. Îro ev kesana nikarin herin pembiyê xwe jî biçînin. Bi rastî yanî rewşa wan gelkî xerab e û îhtîmada wan bi tevayî li ser wir e. Baş e, eger heye mamoste Hesen. Eger heye eger heye sînaryoya Efrînê û Serêkaniyê wa dubare bibe. Eger heye? Ekîd e yanî em dixwast ez nebêjim ino em em endam in di di îtîlafê de û em nikarin tişkî ji miletê xwe bikin û di aliyê dinê jî de em guftugoya PYD'ê dikin û em li wî aliyî jî nikarin tişkî ji miletê xwe bikin. Yanî ev em mersela encumanê bi rastî yanî em ketine rewşek gelkî xerab em ketine sêkratê yanî ne li aliyê îtîlafê em karin tişkî ji miletê xwe bikin ji bo Serêkaniyê û Efrînê û Girê Spî û ne di riya têkiliyên me yî PYD'ê re û ew guftûyê guhê çêdibin em tişkî ji miletê xwe wek dibêjê nakin yanî. Yanî ka dibê em li ser xwe bisekinin em encûman yanî ka em çi bikin? Baş mamosta Hesen. Mamosta Abdurehman heman pirs. Zirgan peywendiya bi pêşveçûnên Efrînê ji ber çi hevdem bû li gel wê nake. Xelk li Efrînê divegere Zirganê û Til Temirê der bi der dibê careke dî. Eger heye ev sînaryo dîsa dubare bibe Zirgan, Til Temir bikeve bin destê grûpên çekdar li Tirkiye de. Metirsî gelek heye li ser deverê di Kurdistana Sûriyê û yanî ji ji Minbicê de bigire deverê Şehba. Belê. İnşallah wena nebê. Wek em dibêjin nebê bes metirsî gelek li ser deverê Şehba û Minbicê û Kobanê û Eyn Îsa û heta Zerganê û derin din heye. Yanî gepik Tirkiyê li Efrînê xist, a din li Girê Spî xist, li Serê Kaniyê xist, wê deverin din jî di bin metirsiyê de bin. Înşallah nebe bes deverin din înşallah di bin metirsiyê de ye û Tirkiyê bibe. Niha ez bêjim deverê Zerganê çima xelk derdikeve? Der bi der dibe. Apocî nefs tiştê sînerwê li Efrîn xelk de rakêş kirin winîn hatin li Efrînê bi cih kirin û ji Efrînê de berê gendi dan ber leşkergehê Şehbayê û herin wir. Nefs vê tişta jî li wi derê jî dibe. Yanî li Zerganê berê wana didin ber ew ê kampê Newrozê wana re dibe derkeve. Rêxistinî ye, tişkî rêxistinî ye. Ev metirsî gelek e ji mihê niha û şûnda de Tirk û derna bibirê û metirsî ye bi rastî. A din ez bêjim bi rastî dibe ê çiwa dixwê ne wek ê dijmêrê. Li Efrînê mêjî min laşî min li vir e bes mêjî min li Efrînê ye. Hevalê me li wir in der in. Qedexe ye nabê partiya me tiştkî bike çalakîkî bike. Encumana me yê niştimanî kurdî ê dibê em beş in ji ji nav lê dibê îtîlaf nabê qedexe ye nabê tiştkî bike û derkî bike. Yanê biryarê ê di Efrînê de biryarê kesit grûpê çekdar e. Ne biryarê îtîlafê ye. Baş Ez dibêjim. eger niha wilo be Ez bêjim. ev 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 kesên ku vedigerin mamoste we xwe ji tekez dike ku xelk mal û milkê xwe diwe birayê te divegerê. Berê vedigerin bes malbata we tê de ne. Bes bi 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 sed êşekê vedigerin heta tê digirin malê xwe ser war û cihê xwe sed êşî dibînin. Yani heta grupê heta grupê çekdar yani çete di Efrînê de ê bipirsin. Dipirsin li giya dipirsin. Te gul min na. Yani ez bêjim vê tiştê ez bêjim. Efrîn di salê 2011 de milyonek û 100,000 kes bû. Yani rêjeya wana sedî Kurda rêjeyê Kurda sedî 97 bû. Hîro wexta Tirkiye hatî û dagirkerê Tirkiye û çete vê re hatine Efrîn çima rêjeyê Efrîna sedî 25 20 man. A serê kanê gulin gerê serê kanê kes nema girê spî kesik Kurd tê de nema. Yanî ji ber ku nehatî şerê PKK bike. PKK zanin tiştkî din e partiyek ew projek ji projeyê muxaberatê ê dewleta ye. Heman heman proje Efrînê mamoste tu bi xwe û gelek çalakvanê Efrînê li ser zarê wazê bêjim gotinê wan e neyê min in. Bêjin jimara wa kesê derbider bûne di serdemê PYD'ê de jî Heman ew jimareyê ku di serdemê grûpên çekdar derbider bûne ji Efrînê. Yanî PYD û grûpên çekdar heman siyasetê dikin. Belê rêkeftinek hebe di navberê wan de, rêkeftinek di navberê rejîma Sûriyê û Tirkiyê de ye, rêkeftinek di navberê alava de jî heye. Ez bêjim niha niha tiştê niha heye. Yani ê hijmarê di nav lepê me de kesê derbider vegerîne penaberê di me ji welatê derdor vegerîne Efrînê. Ez karim bêjim. Wê wê hejmarê taban cihê serbilindî û şanaziyê ye û em jî vegerin Efrînê înşallah ez vegerim Efrînê hîro çêtirî sibe de ye. Jimare mamoste ji wext nema ez dixwazim derfetê bidim mamoste Ebdallah jî. Ez ê hejmarê bi we dim. Belê. Miletê me yê vegeriye ê derbiderên û penaberên ê derdorê welatê Sûriyê. Bajarê Efrînê bi xwe 64 malbet vegerîne. Belê. Bilbilê 343, 243. Ewa Bilbilê. Nêzîkî 300 çêbû. Erê. Raco 191. 490 teqrîben. Cindrêsê 39, Şiyê 27, Mabeta 20, Şera û Şêrawe jî min got yanî berî vê ka tişkî bi min din nedan ê werê ji me re. Yani ji me re Yani giştî cem te çiqas e? mecmueyê gêndiya 584 malbet vegerîne Efrînê heta do. Baş mamoste Abdurrahman dest xweş. Mamoste Abdallah dawîn pirsê programê li cem te bi dawî bênim. Heman pirse ku me rasteyê mamoste Menal û mamoste Hesen û mamoste Abdurrahman kirî. Pêşveçûnên Zirganê ji ber çi hevde min li gel vegera derbiderên Efrînê û ji ber çi PYD berî ku her tiştek biqewime Ango êrîşek were encamdan, xelkê deverê hemûyî der bi der dike. Çi peywendiya navbera çi peywendî navbera pêşveçûnên Efrînê û Zirganê de heye û ji ber çi peyê divê siyasetê peyrew dike? Kerem ke. Dirêj hinkî ev yanî mesela Zirganê û heta misteqbelen heme perçê kurdî gi îro ji derveyî Yanî gi di bin seytara PYD'ê de yê, bi rastî gi rewş ev rewş bi muheded e, di bin gefê de yê yanî. Nizanim yanî yanî îro hûn pê zanin dewleta Sûriyê dewletek têkçûyî ye. Dewletê di sînorê Sûriyê de hemê îro dewletê ji derve tu ji Îsraîl bigire û Urdun û Libnan û Iraqê û Tirkî tu bigire nema têkiliyê bi rejîmê re dikin. Her yekê li ewlehiyê li ser sînorê xwe dixwaze. Îro Îsraîl bazarekê dike dibê divê mîlîşê şîî 80 kîlometre ser sînorê min tune be. Tirkî jî îro ji xelkê re dibêje, ji Amerîka û ji ê dir dibêje dibê berê dibê berê rêkeftinek heye di nav me û rejîma Sûrî de. Adana 98 di vê 5 kîlometr PKK û grûpê bi ser ve li ser sînorê min tune be. Yanî îro îro ka ev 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 garantî li ku heye? Yanî bera Kurd xwe nexapînin. Îro dewletek wek dewleta Tirkî ne Kurd û ne Erebê Sûrî nikarin pê û ne reya xwe dime û ne bi me dişêwire. Îro divê PYD li xwe vegere, vê hicetê ji destê dewleta Tirkî derxîne. Ev sûret û ev dirûşmê ku tên hildan ji bo istifzaza dewleta Tirkî berdewamiyek û pêgiriyek bi îdeolojiya PKK'ê divê ev raweste. Ev neyê rawestin Zirganê û Qamişlo û Amûdê hemî bin gefê de yê. Kesek xwe nexe xem û xeyala de û kesek di ber xwe di gotin motina nebêje yanî jê rehettir tune îro tu li Qamişlê bê xebera ji Tirkiyê re bide. Bes ev nan dide, ev fêdakê dide miletê te, ev istiqrarkê li cem xelkê çê dike, ev fîşeka gula ser miletê te vedigerîne. Vegerandina wê ku îro ev dirûşm, ev ev yanî ev sûretê ku dide xuyakirin ku PYD girêdayî PKK ve divê ev raweste. Û ev îro cizekê ji yanî dewletên Rûsî îro vê qebûl dikin, Emrîkî îro vê qebûl dikin. Ew rêkeftina ku 98 heye, dewleta Tirkî tune ye, dewleta dewleta Sûrî tune ye, dewleta Tirkî di hundirê wê peymanê de nivîsandiye eger dewleta Sûrî nikaribe pêk bîne ez ê derbas bim, ez ê destê xwe pêk bînim. Baş e kî ji me kare vêna bisekinîne? PYD tenê îro kare vêna bisekinîne, beravay bisekinîne hela van sureta bisekinîne di ragihandina xwe de Tirkî wek dijminek ji xwe re nebîne. Ana ez fêm bikim çima yanî rejîma Sûrî dijminê miletê Kurd û dijminê miletê Sûrî tev diyê. Ez wê wê çima kirî Iraq û Urdun û Libnan û Tirkî bi dijmin bijmere. Eger dijmin bike ku wela wê berê saroxa bê me. Em bi rastî ji hev dûr bêjin. Kerem kî. Gelek spas ji bo birêz Hesen Mişkînî endamê Şepêla Azadî Kurdistanî û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko. Gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS û gelek spas ji bo mamoste Ebdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ku li gel min bûn temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.